Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bele birayên hêja û seyda û feqiyên bi rûmet me di her du vîdeoyê borî de behsa minasaxetê dikir û em dewam dikin. Minasaxe belkî vîdeokê dî jî bidomit. Vêca mîsala sisiya jê dema behra meyîtê diduyan ji mesela pêşî bi mesela wî bi xwe re mubayin be. Em berê xwe didinê. Zewc heye, dayik heye, mam heye. Mesela ewil ev e. Mesela ewil zewc nîvî distîne zarok nînin, dayik sêyekê distîne zarok û xwişk û birayên zehfî nînin û mam jî asebe ye. Em wê meselê şeşa digirin lewra didu û em siyê derb bidin dibe şeş. Em behê wa didinê bê mesele ev e sê û didu yek. Ev mesele bê mişkil e. Bê pirsgirêk e. Em diçin mesela diduê çê dikin. Kî dimire li vê dê mesela diduê de zewc dimire. Manî me zewc bimire ev dayîka li vê dê diya pîreka wî ye, xesiya wî ye, jê re biyanî ye, xerîb e. Ev mamê hem mamê pîreka wî bî, li ji wî bi xwe re biyanî ye. Ê ewî bi xwe keçik heye, ewî bi xwe pênc birayên şeqîq bi şûn xwe ve heştine. Keç tenê ye, nîvê mal biriye û pênc birayê şeqîq jî esebê wî ne. Me mesela bera keça girt di du ye, yek da vî yek da pênca. Yek li pênca nayê lêkvekirin, nexwe em ê ededê serê wan eslê meselê dîn. Pênca re di du bû deh. Wextê me kir deh pê deh hat lêkvekirin. Keçê dîsa nîv bir pênc, pênc maş pênc bira re bêkusûr her yekê wa yek giha wa. Ev me du meselê xwe çêkirin. Vêca em berê xwe didin her du mesela. Ev mesela vî zewcê mirî bi xwe deh. Behra vî zewcî ji mesela pêşiyê sisê ye. Vê we dibêjin. Sisê û deh mubayin in. Wextê mubayin bin em çi dikin em eslê her du meselan êk du derb didin. Eslê mesela pêşî ya paşî deh e. Eslê mesela pêşî şeş e. Deh cara şeş bû şêst. Nexwe camîa me bû şêst. Wextê camîa bi şêst û pê de em ê behrê we dîwan. Ev hinê vê de cuz'ê sehmê ye, ev jî li vir bûye cuz'ê sehmê. Deh cara di du dike 20. Deh cara yek dike deh. Em hatî vayê he sê cara yek, sê cara pênc dike 15, sê cara pênc dike 15, ev be 15 û 15 û deh û 20 dike şêst. Ev mesela me bi holê çareser bî. Vêca we în lem yenhasir irsuhu fil baqîne ew înhasere واختلف قدر الاستحقاق فصحح مسألة الأول ثم مسألة الثانية. Eger irsiyeta wa di vayê baqî de ne bi tenê be, ne munhasir be. An nexwe bi tenê ye lê belê behrên wan muxtelif dibin. Hingê dibêjin meselê mesela ewil çêke û bisehîhîne û mesela di duwê jî çêke û bisehîhîne. Em fekin berê xwe bidinê çi dibêje ev îbarê me dibêje in inqeseme nasîbu sanî min mes'eletil ewwelî an mes'eletihi fezake. Eger nasîbê yê dibêj mesela wî li ser mesela wî bê inqisamkirin ji xwe mesele nînin. Eger ku behra miriyê didoyê ji mesela pêşî li mesela wî bi xwe munqesim be. Kam fekîn? Ev e zewc, ev e du xwişk. Ev zewcê hene nîvî distîne, du xwişk jî sulusanê distîne, di du sisê dibin şeş. Wextê em berê wa din wa nîvî nîvê şeşe sê ye zewc biriye û sulusana şeşê jî çar e du xwişka biriye. Ê mesela me ji xwe ewl bî. Ewl ket meselê de bû heft. Me got wextê mesele ewl bî em dev ji ya ewil diberdin em ewla xwe ji xwe re dikin aslê mesela xwe. Em meselekî dî çê dikin. Mesela dî vê carê du xwişk bîn. Xwişkek ji wan miriye. Ew ê jî keçek bi şûn xwe ve hiştiye û xwişka vê dê sax jî hiştiye. Ê keçê nîv biriye û xwişk jî biye esebe. Me goya îc'eluhunne me'el benatî esebet. Ew xwişk digel benata dibin esebe. Ê her yekî yek birine mesela wan ji diduwa her yekî yek birine û mesela xilas bî. Em berê xwe didin mesela mirina zewcî. Çendê helbî diduê helbî. Û behra Kî miriye? Estağfirullah. Xwişkek miriye li vê de. Xwişk ne zewc miriye. Em berê xwe din mesela mirina xwişkê çendê helbiye ji didoyê. Em berê xwe din behra vê xwişkê ji mesela ewil çend e ew jî dido. Ev çaraha nêvherdkabî herîkî dido. Ê nexwe herdu mumasil in. Wextê mumasil bin em hema vê hefta henê digirin dikin aslê mesela xwe. Bo aslê meselê me ji wê dê hel kir, sisê ji zewc çû wê dê, ev xwişka mayî di du behra wê ye û ji vê dê jî yek standiye, wê jî sê stand. Yanî wê xwişkê di du yek sê stand û ev keça henê jî yek stand. Êk û di du çar heft. Mesela me bi vî şeklî çareser bî. Vêca ev her du tabloya hene jî man û mesela jî xilas dibe. Yani inşallah ve her du tabloyê dîtir jî em ê bêxîn vîdeokê de û mesela minasexetê bi çar tablowa bi ser hev de hat bibînin xêr û xweşiyê de.